Hezretî Muhemed eleyhîsselam ew mirovê mibarek e ku Xwedê pirtûka xwe ya heq a dawî jê re wehî kiriye û ji ber vê xûyê wî yê xweş û îmanê wî yî pak wî ji mirovan re kiriye rêber. Pêxemberê Ekrem bi îmana xwe ya xurt ve wezîfe ku Xwedê dabûyê bi awayekî gelekî xweşik aniye cî. Bang mirovan dikir ku werin ser hîdayetê û rêya Xwedê. Di roja me ya îro de jî ev ehlaqê pêxemberê me yê bêhempa û rêzaniya wî ya safîkirina pirsgirêkan hê jî ji alemê giştî re nimûne ye û roniyê dide mirovan. Tiştê li misilmanan dikeve ev e ku van xisûsiyetên wî nas bikin, dersê jê bigirin û mirovan bidin nasandin. Ji xeynî vê jî xwe bikin wekî wî, ji bo li axîretê bibin dostê wî yê nêzîk, çi karê ji destê wan divê jê pirtir kar bikin. Pêxemberê me eleyhî selam xwediyê ehlaqekî wer xweşik bû ku hêja ye ji hemû alemê re bibe nimûne. Di vê meseleyê de kesên dora xwe jî perwerde dikir. Karê ku her kesî zanibû qenc e, tanî bîra mirovan û tiştê ku her kesî zanibû xerab e, wan jê hişyar dikir. Xwedê di ayetên xwe de bilindiya ehlaqê Hezretî Muhemed eleyhî selam di ayetên xwe de wisa nîşanî me dide. Nûn, sond bi qelemê û bi tiştê ku rêz be rêz dinivîsîne. Tu bi nîmetê Rebbê xwe ne dînî, ji te re ecrekî ku dawî lê tuneyê heye û bêguman tu li ser ehlaqekî gelekî mezin î. Pêxemberê me tewsiya wî ehlaqê xwe yê qedrbilind li mislimanan jî dike, di hedîsne xwe de hin tewsiyên xwe digihîne me. Kesê zilm li te kir, wî efû ke. Kesê ji te xeydî, here bal wî. Kesê xerabî bi te kir, qenciyê pê bike. Heger li alehê te be jî, heqiyê bibêje. Rebbê min emrê neh tiştan li min kiriye. Xwestiye ez bi dizî jî, bi eşkereyî jî jê bitirsim, di hîna kerbê de jî gotina xwe li gor edaletê bibêjim, gava tune be jî, gava hebe jî îqtîsadê bikim. Ez herim seredana wan kesên ku xwe ji min bixeydînin, kesê min mehrûm bihêle ez bidim wî, kesê li min zilmê bike ez wî efû bikim, gava nepeyivim tefekurê bikim, gava bipeyivim zikra wî bikim, nêrîna min ji bo îbretê be, karê merûf emir bikim. Pêxemberê me di seranserê heyata xwe de li gorî wehya Xwedê meşiyaye, bêyî ku li qayîlbûna mirovan binêre û xwe ji wan vegire, tenê li gorî tiştê Xwedê jê re şandiye kar kiriye. Lê belê muşrîkên dema wî li ber vî ehlaqê wî yê bê hemta rabûn, Ji pêxemberê me xwestin ku tiştê li menfeeta wan jî bîne. Lê belê tevî ku ew bi jimara xwe û quweta xwe xurtir bûn jî, Hezretî Muhemed eleyhî selam li ber wan rabû. Hukmê Quranê û Xwedê her tim bi nezaketeke mezin û bi qerareke xurt parast. Xwedê di ayetên xwe de doza ku wan mirovan li pêxember dikirin û bersiva ku wî dida hayê me wanî pê çêdike. Gava ayetên me wekî nîşanên vekirî ji wan re tê xwendin, ew ên hêvî nedikirin ku ew ê pêrgî me bên dibêjin, Tu Quraneke din ji me re bîne an jî vêya biguherîne. Tu jî bêje, Ev ne mimkûn e ku ez wê ji ber xwe biguherînim. Ez tenê didim pey wehya ku ji min re tê. Eger ez li ber emrê Xwedê rabim, tirsa min ji ezabê roja mezin e. Hezretî Muhemed eleyhîsselam tu carî stûyê xwe ji doza mirovên niyetxirab re xwar nekiriye û bêyî ku tawîzê bide, bêyî ku hesabê menfeata hin mirovan li ber çavan bigire, Tenê bi tirsa Xwedê Quran gihandiye mirovan. Pêxemberê me yê ku ji aleman re wekî rehmetê hatiye şandin, di Quranê de ev wesfê wî wisa tê dan. Xwediyê we, hevalê we pêxember, ne ji rê ketiye, ne jî ji ser xwe çûye. Ew ji ber xwe napeyive. Ew tenê wehyeke jê re wehî bûye. Ê Cebraîlê xwediyê quweta dijwar ew Quran pê daye hînkirin. Hezretî Mihemed eleyhîsselam wexta teblîxa dînê Xwedê dikir, pêrgî gelek tadeyên mişrikan hatiye. Mişrikan êrîş dibir ser wî, fen li ber pêxemberê me eleyhîsselam vedidan. Hin bi hin zêdetir çûn. Xwestin ku pêxemberê me bişeqitînin, wî heps bikin, heta xwestin wî bikujin. Lê belê pêxemberê me eleyhîsselam çi bihata serê wî, bera bihata her tim sebir kir û tewekula xwe anî, hêviya xwe ji Xwedê qut nekir. Û bi vê dilxurtiya mezin berdewam dînê Xwedê belav kir. Çimkî çi tiştê ku Xwedê xuliqandiye, heta bi tadeyiyan jî wî zanibû ku xêr û qencî di wan de heye. Wexta ew û Hezretî Ebû Bekir ji Mekkeyê derketibûn û xwe di şikeftê de veşartibûn, gotinên ku wê çaxê gotibûn ji tewekûliya wî re delîleke mezin e. Di Quranê de gotinên Pêxemberê Ekrem gotibû wisa digihîne me. Heger hûn alî wî nekin, Xwedê alî wî kiriye. Tê bîra we, kafiran wî wekî duyemînê duduyan kiribû der, gava ew herdu di şikeftê de bûn, ji hevalê xwe re wisa digot, Nekeve huznê, Xwedê bi me re ye. Bi vî şiklî Xwedê sebr û ewleyî bi ser wî de berda. Bi leşkerên ku hûn wan nabînin, me ew parastibû û me peyva wan ê ku înkar dikirin li binê binî hiştibû. Peyva Xwedê ye ya herî bilind. Xwedê ezîz û hekîm e. Ev wesfê ehlaqê xweş ê ku pêxemberê me xwedî wî bû ji mirovan hemiyan re nimûneyek mezin e. Çunkî xusûsiyeta ehlaqê xweşik e ku hemî tiştî bi xêrê tabîr bike û ji dil îmanê bi Xwedê bîne û dîsa şiklekî heyata ku li ser îmanê ye. Yekê ku îmanê bi Xwedê bîne, çi weqîet were serê wî, bi tewekul hereket dike, dizane ku miheqiq ev weqîet ji ber sebebekê hatiye serê wî. Ji bo çareserkirina pirsgirêkekê pêşî çi ji destê wî tê dike, Dûv re hêviya xwe bi Xwedê ve girê dide û encama wê qebûl dike û li benda xêra ku ew ê jê re were dimîne. Pêxemberê me eleyhîsselam di gotineke xwe de mikafata ku ew ê xwediyê tevekûlê bibîne wisa ji me dibêje, Hûn ji dilê safî tewekûlê bi Xwedê bînin, hûn ê wekî çûkan bigihîjin rizqê xwe. Ew birçî diçin, têr vedigerin. Hezretî Muhemed eleyhî selam li dora wî gelek mirovên xwedî xwî û fikrên ji hev cihê peyda dibûn. Ew yek bi yek bi hemûyan re têkildar dibû, wan ji kêmasî û xeletiyê wan haydar dikir, ji paqijiyê heya bi îmana wan di her warî de ew perwerde dikir. Ev danûstandina wî ya bi dilnermî, bi têgihîştî û bi sebir gelek mirov dixist bin bandora xwe. Dilê wan li dîn vedibû, ji dil û can û bi hezkirin nêzîkî pêxemberê me dibûn. Xwedê di Quranê de vê miameleya xweş ku pêxemberê me bi yên dora xwe re dikir wanî dibêje. Wekî rehmetekê ji canibê Xwedê tu ji wan re nerm bû. Heger tu yekî çort û dilhişk bûya ew ê ji dora te belav bibana. Naxwe li wan bibihûre û efûya wan bixwaze. Hezretî Mihemed eleyhîsselam ji bo exlaqê dîn bide qebûlkirin zor kesî şert daniye ber tek kesî. Bervajî wê her tim bi xweşka dînî Xwedê teblîxa kiriye, bi dilnermî mirovan dora hembêz kiriye. Alimê Îslamê yê mezin Îmamê Xezalî vê tevgera Pêxemberê Ekrem ya ku ji me re nimûneye wisa kurtebêj dike. Ji kerbê gelekî dûr dima û pir zû bi tiştan qayîl dibû. Ji mirovan re dil bi rehmtirê mirovan bû. Erê, qencê mirovan, yên ku xêra wî li mirovan dibe, mirovê herî bi kêrhatî jî yê fêda wî li mirovan dibe ye. Piştgiriya edaletê bikin û ji bo Xwedê bibin şahid. Wana hez dikin dewletî bin, hez dike feqîr bin, çunkî Xwedê ji wan re çêtir e. Naxwe dev ji edaletê bernedin û nedin pey bayê nefsa xwe. Li ser erdnîgariya ku Hezretî Mihemed eleyhî selam lê dijiya, gelek mirovên ji her dîn, ziman, nîjad û qebîleyê bi hev re dijiyan. Bi cîh anîna huzûr û ewleyiya vê komeleyê qet ne hêsan bû. Edaleta Pêxemberê me eleyhî selam ne tenê ji misilmanan re, ji hemû kesên li nîvgirava Erebistanê dijiyan re maka huzûr û ewleyiyê bû. Hezretî Mihemed eleyhî selam Xrîstiyan, Mûsevî, pûtperest ji hev venediqetand, ji her kesî re bi edalet bû. Dînê heq ji wan re digot lê belê ew ji hebandin û nehebandin re serbest bûn. Çunkî emrê Xwedê di vê meseleyê de gelekî eşkere ye. Di dîn de zordan tune. Xwedê di ayetên wekî din de wisan ferman dike. Êdî tu şîretan bike û bîne bîra wan, tu tenê şîretkar û bibîranînkar î, tu yê zorê li wan nekî. Wesîqeya Medîneyê a ku Pêxemberê me eleyhî selam bi cihû û mişkan re mohr kiribû, ew jî nimûneyeke muhîm e. Meqseda vê wesîqeyê ew bû edaletê di nav komelên ku baweriya wan ji hev cihê bû de saz bike. A herî muhîm jî sazkirina azadiya fikrê bû. Xaleke wesîqeya Medînê wisa bû. Cihûyên Benî Ewf ew mumîn yek ummet in. Dînê cihûyan ji wan re, dînê mislimanan jî ji wan re ye. Roja me ya îro li çarhawirê dinyayê pevçûn, bêhuzûrî, lihevxistin tên meydanê. Gelek mirov ji ber baweriya xwe zor digihîje wan. Çareseriya van pirsgirêkan hemûyan jî pir eşkere ye. Îtaatkirina ehlaqê Quranê û eynî mîna Pêxemberê Ekrem bêyî ku dubendiyê têke navbera dîn, ziman yan jî nîjadan terknekirina edaletê ye. Çunkî hew bi vî awayî aştî, huzûr û şadiya ku pêwîst nêzîk dibe, li her devera dinyayê huzûr, sazûman, edaletê serwer bibe. Pêxemberê me eleyhî selam ji mumînan re parêzvan û rêveberek bû. Ji ber vê misliman di her warî de pê dişêwirîn, piştî ku fikra wî û rizaya wî distendin dest bi karan dikirin. Gava lihevnekirin di nav wan de derketaya yan jî bêçare diman, derhal mesele dibirin huzûra Pêxemberê me eleyhî selam, çare û rêbaza herî bi xêr û bi ewleyî ji wî hîn dibûn û dianîn cîh. Lewre zanibûn ku Pêxemberê me eleyhî selam jîrtirînê ummeta xwe ye. Emr û hukmên wî di bin çavdêriya Xwedê de bûn, ji ber vê kîjan qirara ku dida ew a herî bi xêr bû. Pêxemberê me Hezretî Mihemed eleyhî selam ji ber ku mirovek bijarte bû, ji bo roja me ya îro jî nimûneyek ku mirov xwe pê bigirin û suneta wî ji hemû mirovan re rêbereke rind e. Ji ber vê jî îtieta wî hem ji bo heyata vê dinyayê, Hem jî ji bo heyata me ya axîretê xelasiya heqîqî ye. Quran dibêje, Kesê ji pêxemberê me yê ku ji gunehan paqij e îtîatê bike, di eslê xwe de ew ji Xwedê re îtîatê dike. Kesê serî li ber wî rake, wî serî li ber Xwedê rakiriye. Kî ji Resûl re îtaetê bike, di rastiyê de ji Xwedê re îtaet kiriye. Kî jî rû ji wî bade, tu zanibe ku me te ji wan re nekiriye melekê muhafezê. Pêxemberê Ekrem gelekî ji dil, bi şefqet, têgihîştî û behskirin bû. Çi pirsgirêkên maddî, manewiyê yên dost, meriv, peyrevên wî û yên hemû mumînan hebûya, bi hemûyan re eleqedar dibû, ji bo rehetiya wan, Ewletî û şabûna wan çi ji destê wî dihat, dikir. Emrê ku Xwedê li pêxemberê me yî Ekrem kiriye di Quranê de wisa tê nîşandan. Baskê xwe deyne ser mumînên ku bûne tabeyên te. Mumînên ku Pêxemberê me eleyhî selam ew perwerde kiribûn. ji dil dibûn peyrewên Quranê, ew jî li ser rêya wî meşiyane, destê xwedîtiyê danîne ser hêsîran, belengazan û bêkesan. Ev ehlaqê ku mumînan yê îbret jê tê girtin, Quran wisa behs dike. Xwarina xwe tevî ku jê hez dikin jî didin miskîn û yetîm û hêsîran. Em xwarina xwe di rûyê Xwedê de didin we. Li miqabila wê em ne xelatekê ji we dixwazin ne jî spasekê. Lewre em ji ber rojeke rûtirş ê dirêjkirî ji Rebbê xwe bitirsin. Hedîseke Pêxemberê me yê Ekrem a ku merhametê emir dike wisa ye. Merhametê bikin ji bo li we bê merhemetkirin. Efû bikin ji bo hûn bên efûkirin. Heyf ji wan ên ku tenê dipeyivin re. Heyf ji ê bi zanetî ji ser gunehan venagerin re û stexfariyê nakin. Pêxemberê me Hezretî Mihemed hem pêxember bû hem jî serokekî dewletê bû. Ji ber vê timî bi her cûr mirovî re dida û distend. Ji zengîn û xwedî qewetan, ji feqîr û yetîmên bêkes heya bigihîje zarokan bi her kesî re rûberî bû. Hin ji nav van dinya nedîtî û sewiya zanetiya wan gelekî kêm bû. Lê belê digel vêya jî wî çortî û tewşiyên hereketên kesên dora xwe bi nezaket ji wan re digot, di ber dilê wan re diçû, bi sebir û kedeke mezin ew perwerde dikirin. Pêxemberê me yê Ekrem gelekî nazik, nezîh, zerîf, xweşik û xwediyê fikra kûr bû. Terbiye û edabên danûstendinê bi awayekî xweşik danî cih. Hezretî Eyşe rediyallahu enha exlaqê Hezretî Muhemed eleyhîsselam wisa tîne zimên. Ji Resûlê Xwedê xwîxweşiktir tu kes tune ye. Ji sehabeyên wî, ji ehlê malbata wî gava hinekan bang wî dikir, bersiva wî kerem ke bû. Ji vê sebebê Xwedê jê re ferman kiriye gotiye, Tu li ser ehlaqekî mezin î. Ey ê xwe rapêçaye, rabe, ji niha pê ve şiyar ke, meznahiya Rebbê xwe bêje, çekê xwe paqij ke, xwe ji pîsîtiyê dûr bike. Wekî ku di ayetê Quranê de tê gotin, yekî bawermend divê timî paqij û li xwe miqate be. Paqijiya dil û exlaqê misilmanekî çiqas muhîm be, paqijiya wicûd, çek, cih û xwarina ku dixwe jî ewqasî muhîm e. Wekî por, dest, rû, wicûd û çekên mislimanekî cihê lê kar dike an lê dimîne jî timî hevdayî, paqij, bêhnxweş e. Nimûna herî baş ji vê wesfê mislimanan yê xweşik re cardin Pêxemberê me eleyhî selam e. Hezretî Mihemed eleyhî selam di hedîseke xwe de tewsiya paqijiyê wisa li mumînan dike, Mislimantî paqij e, bê qirêj e, hûn jî paqij bin, temîz bin. Hezretî Mihemed eleyhîsselam pêxemberekî ji bo ku mirovan şiyar bike Xwedê wî şandiye. Wî jî mîna qasidên din. bangî mirovan kiriye ku îmanê bi Xwedê bînin, ji bo axîretê bijîn û bidin pey exlaqê xweş. Di dema wî de hin mirov Xwedê giravî ji bo xelasiyê dabûn pey rênî gelekî çewt. Ev rêyana tije şaşîtî, baweriyên batil û xirafe bûn. Pêxemberê me eleyhî selam wan ji nezanî û xefleta ku tê de bûn şiyar kir, wan hîdayetî ser rêya Xwedê kir, ji bo xelasiya jiyana dinya û axîreta wan xebateke mezin kir. Hezretî Mihemed eleyhî selam di hengamê teblîxa Quranê de pêrgî gelek tadeyî û liberrabûnan hat, lê belê wî tu carî guh neda van. Pêxemberê me yê ku bi rehmetê vepêçayî bû, hêza xwe ji hezkirina Xwedê distand. Zanibû ku Xwedê her gav bi wî re ye. Xwedê di Quranê de wiha ferman kiriye. Nexwe tiştê emrî te bûye eşkere bibêje û guh mede mişrikan. Bêguman wanê ku henekê xwe dikin, em ji bo te besî wan in. Hezretî Mihemed eleyhî selam pêşiya pêşî ji mirovan re qala quweta Xwedê û delîlê xaliqiyeta wî ya bê hemta kir. Dû re bi wan da zanîn ku hemtayê Xwedê tune ye û çiqas tiştê hene hemî yê wî ne. Bêje, We dît? Heger Xwedê heya roja qiyametê berdewam li ser we bikira şev, ji Xwedê pêvtir kîjan îlahî karibû ronî bida we? Dîsa jî hûn ê guh nedinê? Bêje, We dît, heger Xwedê heya roja qiyametê berdewam li ser we bikira roj, ji Xwedê pêvtir kîjan îlahî karibû şev bi ser we de bianiya ku we tê de hêsayî bidîtaya, dîsa jî hûn ê nebînin. Hezretî Mihemed eleyhî selam mijareke ku pir li ser sekiniye û mirov di heqê de şiyar kiriye heye, çêkirina şirîkan ji Xwedê re. Xwedê yek e û ji wî pêvtir çi tiştê heyî mexlûqê wî ne. Pêxemberê me ev rastî ji mirovan re gotiye. Wan ji mişrîktiyê şiyar kiriye. Ev agahî di ayeta Quranê de wisa tê dan. Bêje, Bi rastî jî ez ji Xwedê tenê dixwazim û tu kesê din û tu tiştê din nakim şirîkê wî. Pêxemberê me yê Ekrem jî di hedîsên xwe yên şerîf de mirov ji şirîkî şiyar kiriye û nîşan daye ku şîrk gunehekî gelekî mezin e. Gunehê herî mezin ew e ku Xwedê te xuliqandibe û tu rabî jê re şirîkan çêkî. Wekî demên dawî di dema pêxemberê me de jî kesên bawer nedikirin ku Quran kitêba heq e. Heta gotin anîn wê derecê û wanî doz kirin ku pêxemberê me Quran ji ber xwe nivîsiye. Lê belê ev fikir dozeke gelekî xelet û bêbextiyekî eşkere bû. Qur'ana ku kelamê Xwedê ye, xwediyê gelek mucîzeyan û hîkmetên bê hemta ye ku mirov nikarin bigihêje wan. Pêxember me ev rastî aniye bîra mirovan, ji wan re gotiye ku Xwedê ew kitêb şandiye. Ev heqîqet di Qur'anê de wiha tê gotin. Bêje. Xwedêyê ku bi tiştê li asîmanan û li erdê veşartîne zane, wê daniye. A rast ew gelekî bi merhamet e, gelekî efûkar e. Kesê doz dikin ku Quran bi destê mirovekî hatiye nivîsîn, ji mucîzeyên nava wê, ji gotinên Xwedê yê bi hîkmet ên bê dawî bê hayin. Ji pêxemberê me re emir bûye ku di heqê vê meseleyê de ji qewmê xwe re vê rastiyê bibêje. Bêje, heger komeleyên ins û cinan hemî xwe bikin yek û bixwazin yekê mîna Quranê bînin û yek piştgiriya yê din bike jî, nikarin yeka mîna wî bînin. Hezretî Mihemed eleyh selam di hedîseke xwe yê şerîf de wisa beyan dike Quran kelamê Xwedê ye. Quran kelamê Xwedayê Ezze we Celle ye. Naxwe bi terkirina tiştê ku Rebbê te yê xwediyê Quranê men'a te jê kiriye, wî mezin bike. Kî Quranê bide pêş, ew ê Quran wî bibe cennetê, kî jî wê bavêje pişt xwe, ew jî wî davêje cehennemê. Gelek mirov hene tirsa wan a mezin mirin e. Li gor wan mirin nemabûn e. Bîra heqîqeta jiyana axîretê nabin. Ji ber vê bi herîsiyeke mezin xwe bi heyata dinyayê ve girê didin. Dibêjin qey ew ê bi mirinê re hemî tiştê wan jî winda bibe û ji ber vê qet li mirinê nafikirin. Lê belê mirin kîjan wexta ku Xwedê bivê û çawa minasîb bibîne wê çaxê tê pêşiya mirov. Wê demê quweta tu kesî nagîje ku ne wê bide pêş ne jî wê bide paş. Pêxemberê me ev rastî aniye bîra mirovan, bala wan kişandiye ku li ser rastiya heyata piştî mirinê bifikirin. Yên bi rastî li mirinê difikirin ew kes in ku beriya hatina wê haziriyeke rind ji wê re dikin. Vaye, ên baqil ew in. Pêxemberê me ehlê kitêbê jî bangî ser dînê Xwedê yê dawî kiriye lê belê di vê navberê de bi tu awayî zor nedaye wan tenê pend û nesîhet li wan kiriye. Ehlê kitêbê di îbadeta wan de serbest hiştiye, destûra hemû adetê wan daye wan. Ji xeynî vê, emrî mislimanan kiriye ku di vê meseleyê de li hember wan bi adelet bin. Di vê meseleyê de tê ragihandin ku Pêxemberê me eleyhî selam wisa ferman dike. Kî eziyetê li zîmiyekî bike ez dawetçiyê wî me. Ez ji kê re li vê dinyayê bibim dawetçî, roja qiyametê zî ez ê jê re bibim dawetçî. Vê xala peymannameya ku Hezretî Mihemed eleyhî selam û yên li ser rêya wî bi xirîstiyanên wekî kurê Haris, kurê Kab û hemolên wî re mohr kirine, hêja ye lê were nêrîn. Hemî xirîstiyanên li rojhilat û li rojava dijîn, dînê wan, dêrê wan, can û namûsa wan, malê wan di bin hîmayeya Xwedê û pêxember û hemû mumînan de ye. Kesê li ser dînê xiristiyaniyê heger nexwazin kes nikare bi zorê wan bîne ser dînê îslamê. Kî ji xiristiyanan pêrgî kuştinekê an neheqiyekê were, misliman mecbûr in alîkariya wî bikin. Pêxemberê Ekrem tevî mesûliya giran û tedeya ku didît jî heya bê bes bi tewekûl, bi teslîmiyet û bi huzûr bû. Di her gava heyata xwe de dilşa û bi kêf bû. Sehabe wisa behsa vî halê wî dikin. Resûlê Xwedê her tim rûken û rûxweş bû. Hezretî Muhemed eleyhî selam ji sehabiyên xwe jî xwestiye ku rûken bin, wisa ferman kiriye. Xwedê ji kesê ku hêsaniyê dike û rûken e hez kiriye. Hezretî Mihemed eleyhîsselam dema wezîfeya pêxembertiyê ji wî re hat, edeteke gelekî xerab li Erebîstanê hukimferman bû. Hin malbat zarokên kiçik wekî şermezariyeke mezin qebûl dikirin û dema çêdibûn ew dikuştin. Bi sayeya eleqedarî û şefqeta pêxemberê me, Ev hovîtî di demeke kurt de hate hilatin. Ji wan re got divê zarokên xwe yên keç ji yên kur veneqetînin. Ji wan re got kuştina zarokên keçik guneh û zilmeke gelekî mezin e. Piştre wî bi qasî hev ji zarokên keç û yên kur hez kir û ji komela xwe re bû nimûne. Pêxemberê me eleyhî selam Wisa qala xisûsiyetê zarokên keç yên xweş dike. Keç çi ewladeke xweşik e, dil bi rehm, alîkarxwaz, henûn, pîroz û xwediya hîsa dêtiyê ye. Wekî din jî Pêxemberê me eleyhî selam wisa tîne bîra mumînan ku divê di nav zarokên xwe de bi edalet bin. Ji Xwedê bitirsin. Çawa ku hûn dixwazin zarokên we ji we re îtaatê bikin, hûn jî wisa di nav wan de bi edalet miamelê bikin. Hezretî Muhemed eleyhî selam bi exlaqê xwe yê bilind bûye sebeb ku huzûr û aştî li Erebistanê were cîh, a girîngtir bi dustûrên ku nîşanî mirovan da ji hemû mirovan re bû nimûne. Divê bê zanîn ev xisûsiyetên wî, tevgera wî ya li hember bûyeran nimûneyên alem giştî ne û di hemû deman de rêbertiya mirovan dikin. Îca ji ber vê em karin bêjin çareya hemî pirsgirêkên dinyayê yên îro di ehlaqê Îslamê û suneta pêxemberê me de veşartîne. Tiştê li para mislimanan jî dikeve van teybetiyên Resûlê Ekrem eleyhî selam ji xwe re bikin rêber û wan nîşanî hemî mirovan bidin. Xwedê di Quranê de ji hemû mirovan re wiha dibêje. Gelî mirovan, bê guman qasid bi heqî ji cem Rebbê we ji we re hat. Nexwe. îmanê pê bînin, ev ji we re çêtir e. Heger hûn dagerin ser kufrê, bêguman hemî tiştên li ezmanan in û hemû tiştên li erdê nin yên Xwedê nin. Xwedê zana ye, xwediyê hukm û hîkmetê ye.